Mehmet Eşin, Doğru Haber, Tifaka Xaşperest Siyonist Zelal bû. Qetlîama li Xezeyê ne tenê ji aliyê Siyonîstan ve bi destek û piştgiriya alema Xerbê bi taybetî jî bi desteka Amerîkayê ve hat kirin. Ji xeynê destek û piştgiriyê ew bi xwe bûne faîl û şirîkên vê qetlîamê. Amerîkayê hemû stokê xwe yên çek û silahên pêşketî ji bo rejîma Siyonîst seferber kir. Amerîka silahên ku nedaye tu müttefîqên xwe da rejîma Siyonîst. Ji iqtisadî, aborî, îstixbarat, rojname û medyayê netewên yekbûyî û piştgiriya siyasî û polîtîk yan navneteweyî bi tevahî kirin bin xizmeta rejîma Siyonîst. Ji destpêka Kêliya Tofana Aqsayê Wezîrê Karê Derve, Wezîrê Parastinê û Serokkomarê Amerîkayê Biden bazdan alîkariya Siyonîstan. Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Antony Blinken ku piştî Tofana Aqsayê hat Tel Avîvê piştî hevdîtina xwe ya bi Netanyahu re li ber qemerayan wiha got. Ez îro ne tenê wek Wezîrê Derve yê Amerîkayê her wiha wekî Yahudiyekî jî li virim. Ez mesaj û peyameka zelal didim İsraîlê. Hûn dikarin têra xwe bihêz bin ku xwe biparêzin. Lê heta ku Amerîka hebe hûnê ti carî mecbûrê vê yekê nebin. Lewra em ê her dem bi we rebin. Joe Bidenê ku piştî Tofana Aqsayê hema hat Tel Avîvê got em bi xwe Siyonîst e û wiha dewam kir. Ji bo ku hûn bibin Siyonîst ne hewceyê ku hûn Yahudî bin. Ez Siyonîstim. Heger İsraîl tune biya Yahudiyek jî li dinyayê wê di emniyetê de nebana. Ji ber vê sebebê İsraîl hat ava kirin û damezrandin. Eger İsraîl tune bûya meyê İsraîl îcat bikirana. Trumpê ku piştî Biden wek serok hat hilbijartin ji Biden wê de tir dest bi gotinan kir. Beriya rûniştina ser sandalyaya serokatiyê wiha tehdît kir. Eger êsîr serbest neyê berdan ez ê Xezeyê bikim cehennem û alîgirên Yahudî û rejîma Siyonîst yek bi yek li wezaret û meqamên muhîmên Amerîkayê wezîfedar kim. Piştî ku dest bi wezîfeyê kir û got ew ê xelkê Xezeyê surgûnê Misr û Ürdünê bikin û Xezeyê bi Amerîkayê ve girê bidin. Dema Trump bi vî rengî bi gohnedarî û bi xemnexwarî hereket kir û tevgeriya Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Marco Rubio wê de tir çû. Yekem di siyaseta Amerîkayê de bû yerek siyasî pêkat. Dibe ku di sed sala çûyîn de di siyaseta cîhanê de bû yerek bi vî rengî neqewimî be. Rubio li ser eniya xwe nîşana xaçê xêz kir û beşdarî weşana zindiya kanaleka televizyonê bû. Bi nîşana xaça li eniya xwe derket pêşberî qemerayan û bi gotinên nefret û kîret wiha xelkê Xezeyê tehdît kir. Êdî sebra Trump nemaye û sebra xwe wenda kiriye ji temaşekirina dîmenên êsîran westiyan û ku her hefte bi vî rengî tê berdan êdî aciz bûye û ew jî westiyaye. Kesên ev êsîran kirine vê rewşê cenawirin. Bi van gotinên xwe di heman demê de îspat kir ku ew Wezîrê Trump e. Bi vî awayî zelal û eşkere bû ku şerê dewam dike li dijî Xeze û alema İslamê îtîfaqa xaşperest û Siyonîsta ye. Çawa ku di tarîx û dîrokê de şer û seferên xaşperestan ên li dijî alema İslamê bi hezîmetek bidawî bûn, îro jî wê îtîfaqa xaşperest û Siyonîst bi hezîmetê bidawî bibe. Tunebûn û jerakirina holê ya Siyonîst İsraîl wê bibe sebeba tunekirina Amerîka û hevkarên wê yên li coğrafya me jî. Bi îzna Xwedê wê hevdû biqedînin.